Ku min kirasê xwe li tu nediya, min tu nas nedikir. Qet nepirs dayê, qet. Çi lîskê ku me çêkirin hemû li me hatin lîstin. Deronin piçikûkî bêhna xwe derxin westiyayne. Ez ê ji we re tiştekî vexwarinê bînim. Te zehmet nekira xaltîkê. Çi zehmet e lawo. Bi nalandin û kedera em nagên armanca xwe. Bi dînîtî jî ku ew xezal bin em jî şêr in. Te jî ew xezal nedîna tê dîn neba, derdê xwe ji te re bêjim, ji kê re bêjim? Hîn jî hûn nabêjîn. Îro sê rojên wek kevoka difikirîn. Ne dixwîn ne vedixwîn. Nebê hûn ketibin eşq û sewda. Ji min re bêjin. Ev dûrik çawa çêbû? Güneş aliyê min derket, ez ê herim falê vekim. Da ez wa xurta hîn kim. Ji min re bû mereq. Hûn ku herduya spehîtoya mala mîrîn. Berxem lo ve êk stûyê xwe xwar nekê kî ne. Ez ê herim wan nas bikim, bînim ber piyê ve. Em jî nizanin bê kî bûn. Qîzî xortin welatê botan nas dikin, lê wan xorta xwe guhertîbûn me nas nekirin. Belkî wek me ne însan bûn, belkî xewn bûn, xayal bûn. Lê wek şewqê ketin dilê me. Wiha ye ya wedîn. Yan xewn e yan jî xeyal e. Yê dil avêtî ser wan, xortê bênîşan in. Yan cin in yan jî perî ne. Dayê aqlê te ji ji we îş nabire. Te digo bî fal û seyra ez û wa hin kim. Heger bira bî fal û seyra tu karê wan bibînî axo wan e gustîlkê wan xurt e. Bo gustîlka li fala vekim xwediyên wan nas dikim. Heger tu gustîlke bibe ziwerîne. Ji bo min bî qîmet e. Xelata wê xortî ye. Dê îca werin. Dev ji bêdengiya xwe berdin. Binerin bê me çi xwarina xwe ji we re çêkir. Ev çi rewşa we ye? Ev çi rancên hûn viha ne? Hedê, îca biçkûkê bi kêf bin. Kurê min, canên min, neyzekin min ji we re xwarina bi dilê we çêkirin. Dayê, bîska dijî min got dilê min nabijiyê. Tu rûnê bixwino sican bi. Çima dilê we nabijiyê? Ji Newrozê wir de ji xwarin û vexwarinê qut bûn. Hûn ji pojên pê ve tiştekî nakin. Derdê we çi ye? Bêjin ku ez çarekê bibînim. Derdê we derman kim. Ez li bende te bûm. Fermo, derbas be rûnê. Erê. Du zorwê min hene. Çûbîn keyf û seyrana Newrozê. Gava vegeran ne ser hişê xwe bûn. Gêj û sêr sûk bûn. Destê we de ew gustîlik hebûn. Zanayê mezin, zanayê dûrbîn, ez bêçare me, çare ba te ye. Ew eşqa an nexweşî ye, dermanê wê çi ye? Xadiyê gustîlkakî ne. Ku rastî tune be merov nagihê doza xwe. Gerek te bigota zarokên min Sitî û Zîn in. Roja ku ew çûn Newrozê, li du xortan rast hatin û aşiqê wan bûn. Ev hingulîsk ê wan xortan in. Hingulîskên Sitiyê û Zînê jî niha bi wan xortan re ne. Tiştê ku tu dibêjî wehayî rast e. Lê ew her du xort kî ne? Çi eslî ne, ji kî dê ne? Ev xortên ku ji xwe re neqandine, berdevkê mîr in, begzade ne. Ey zanayê mezin, tu zanî kî vir bûtan e. Aşiqê Sîtû û Zîn zar birin. Têv de xweşmîr û mîrzadê Kurdan e. Nava her du xorta çi ye? Tu li wan xorta bigerî bibîn. Xwe têx şeklê hekîmkî û li nexweşê eşq û sewdaya bipirs. Bela ev nexweş ji te re nîşanik be ku te ev nexweş dîtin li destê wan biner ku hingulîska sitiyê û jên destê wan de be, xortê ku tu li wan digere ew xort in. Eva nabe. Ev qas em benda wan in me gelek wext winda kir. Divê em çarekê bibînin û xeberê bigihînin wan. Em ê xwe ragirin. Ditirsin hinek bipîsin wê navê wan derkeve. Qehra mîr dijwar e ku bipîsê wan. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Roj baş. Xuya ye ku tu hekîm î, ya xatûn. Ilmê xwe de tu zana yî. Tişkûtî teherîkû. Ez nexweşkara zanim. Ez derda eşê û dila hîn dikim û sax dikim. Navê nexweşiya dila ketina reş e. Ji bo we yekê ez ji Botan têm diçim Botan. Ey mêvanê ku em li bendê, tu bi xêr hatî. Niha du birayê me bi vî derdî nexweş in. Heger tu qencikê bikî, wan sax bikî, te çi divê em ê bikin. Te çi divê em ê bidin te. Em ku ji derdê xwe re ji me derman bixwazin, dest avêtina wan adeta me ya mecbûrîn pêk bînîn. Bidin pêşiya min, rê nîşa min bikin.